Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, selam û rehmeta Xuda li ser we bê. Em ê îro di we'za xwe de behs bikin ku însanê musluman li ser wî ferz e ku emrê ehlê xwe û aîla xwe û zarokê xwe bike bi îbadetê Xuda û zarokê xwe û aîla xwe muhafeze bike, wan vegerênê tiştê ku muxalefeta Xuda û emrê Xwedê tê de hebe. Tiştê heram zarokê xwe aîla xwe jê vegerênê û wan edeb bike, terbiyekî li gorî Îslamê bidê zarokê xwe, evan tiştê henêkê li ser însanê musluman ferz in, gerek însanê musluman vê wezîfe henêkê bi cih bînê. Çawa ku Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de emrê me kiriye. Est'îzû billah, gotiye we'mur ehleke bis-salati westabir aleyha. Gotiye ya Muhammed tu û ummeta te jî emrê zarokê xwe bikin, emrê aîla xwe bikin bi limêjê û bira li ser limêjê sebir bikin, bira li mêja xwe dewam bikin. Ne ku rojekê miho li mêjkê yekê li mêj neke. Ne ku zarokê xwe rojekê miho rake li mêja sibê û deh roja miho nerake li mêja sibêhê. Gerek, Xwedê Teala gotiye, gerek hûn emrê wan bi li mêjê bikin û gerek li ser vê gotina henêkê, li ser kirina li mêjê jî gerek sebra we hebe, gerek vêya dewamlî bê. Ji bo çi birayê musluman? Çunkî li mêj girêdanek e, baxlantiyeke di mabeyna Xuda û ebdê wî de. Gerek ev baxlantî ha, gerek ev girêdana henêkê gerek qut nebê. Wek ana empûlek ku ceyran li ser qut bibê, ew empûl tarîtî de dimênê û feyda wê tune ya, însan jî wexta ku bê li mêj bê wek empûleke ku ceyran nayê ser û pê nakeve. Bêfeyde ye. Dîsa Xuda Ezze we Celle di ayeteke dî de a Qur'anê de dibêje, Sûretê Tehrîm, dibê Ya eyyuhellezîne amenû, gelê ewan însanê ehlê îmanê. Ey ew însanê ku musluman bûne û îman anîne. Qû enfusekum we ehlîkum naren. Xwedê Teala gotiye nefsa xwe jî û zarokê xwe jî ji agirê cehnemê muhafaze bikin. Ne go xwe tenê, bê çawa hûn xwe muhafaze dikin, hey zarokê xwe hebin, edeb û terbiya wan li ser bisekinin, emrê wan bikin bi îbadetê Xweda û bi taetê Xweda, tiştê heram, tiştê guneh musaeda zarokê xwe nekin, nehêlin ku tiştê heram bikin, ji bo xatirê ku Xwedê Teala we ji agirê cehnemê muhafaze bike. Dêmekî ji van her du ayeta jî Xwedê Teala emir dike gelê birayê musluman. Divê gerek hûn vêya bikin. Hûn mecbûr in vêya bikin. Eger hûn vêya nekin, hûn mesûl in, wê Xwedê Teala we pê ceza bike. Çawa ku Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam ji sehabeyekî re gotiye, Xwedê Teala jê razî bê, Umer kurê Ebî Seleme dibêje, Xwedê Teala jê razî bê, dibê ez zarokek bûm, ez biçûçik bûm û ez di bin hîmaya Pêxember de bûm eleyhî selatu weselam, ez di bin kontrola wî de bûm, ez jî yekî wek aîla wî bûm. Dibê li cem Pêxember eleyhî selatu weselam me xwarin dixwar, bê destê min jî di hundirê sênîka xwarinê de diçû vî alî diçû vî alî min destê xwe tavête vî alî vî alî. Dibê Pêxember eleyhî selatu weselam ev nesîhete ha li min kir. Got ya xulamo, got ey zaroko, Semmîllahe teala, got wexta got te te got ez ê xwarinê bixwim, Bêje Bismillahirrahmanirrahim, bi navê Xwedê dest pê bike. Ve kul biyemînîke û gote xwar jî bi destê xwe yê rastê xwarina xwe bixwe. Ve kul mîmma yelîke wexta gote xwarin xwar jî xwarinê ji aliyê xwe bixwe, destê xwe neavêje ber hevalê xwe. Ji sênîkê, ji mersefê ji aliyê xwe bixwe. Îdi ev sehabî dibêje Xwedê Teala jê razî bê, dibê fema zalet tilke ti'metî ba'du. Îdi dibê pişt re ev edeb û terbiya ku pêxember dayî min eleyhî selatu weselam çiqas ku min xwarin dixwar min digot Bismillahî Rehmanî Rehîm û bi destê xwe yê rastê min dixwar û min ji aliyê hevalê xwe nedixwar, min kevçê xwe nediavêta aliyê hevalê xwe, min ji aliyê xwe dixwar. Ji vê hedîsê hinekê jî em fehm dikin gelê birayê Misliman ku pêxemberê me aleyhî selatu weselam heta ka zarok wê çawa xwarinê bixwin gerek heta bi xwarina wan jî yanî ev tiştekî wilo biçûçik xuya dike demekî heta tiştê biçûçik jî ji bo terbiye û edeba zaroka pêxember aleyhî selatu weselam di ser disekinî ka wê çawa xwarinê bixwin wê bi kîjan destî xwarinê bixwin wê bi çi şiklî bixwin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam li ser va tişta jî disekinî. Çawa ku Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê kullukum ra'in dibê gelê însana win tev şivan in we kullukum mes'ulun an re'iyetihi winê tev hesabê vê şivantiya xwe jî winê bidin Xuda. Wey Xwedê Teala bêjê hûn kirin şivan û min hûn kirin mezin, min hûn kirin bavê zaroka, ka wezîfa xwe we bi cih anî we neanî. El îmamu ra'in, Pêxember dibêje dê mezinê dewletê, mezinê bajarekî ew şivanek e. Şivanê wê bajarê ye, şivanê wê dewletê ye. We mes'ulun an re'iyetihi, ew jî wê şivantiya xwe bê sualkirin Ka heq û hiqûqê însana xwariye nexwariya, ka heqê wa bi cih aniye neaniya, wê ji vêya ji wa bê sual kirin. Ji mezin e. Çawa ku Hezretî Umer dibêje Xwedê Teala jê razî bê, dibê eger heywanek li ser riya Kufayê ew heywana hinekê bişemtê bikevê, ez tirs dikim, ez ji Xwedê ditirsihim, Ku roja qiyametê Xwedê Teala min bikişênê heseya bê, bê ey Umer çima ew rêya hinekê te rast nekir? Çima te ew rê dûz nekir ji bo ku ew heywan neşemtîbana? Ez ji Xwedayê xwe tirsim ku heywanek yanî Hezretî Umer Xwedê jê razî bê li Medînê bû, ema ji bo ku xelîfe bû ji bo ku mezin bû, digot heywanek li Iraqê jî li ser rêkê bimeşê û ew heywan bişemtê lîngê wê bişkihê, Ez tirs dikim ku Xwedê Teala min pê ceza bike. Yanî însanê mezin mesûl in şivantiya xwe. Îdê Pêxember dibêje dibê Werreculu ra'in fî ehlihî we mesûlun an re'yetihî. Zilamek di nav aîla xwe de, di nav zarokê xwe de ew jî şivanê zarokê xwe ye. Wê Xwedê Teala roja qiyametê jê sual bike, ka te zaroka xwe eliman de li mêjê? Ka te zaroka xwe men'awa ji diziyê kir? Te zaroka xwe men'awa ji heramiyê kir? Te zarokê xwe gotin ev cilê henekê ku hûn xwe kin ne li gorî îslamê ne vana heram in. Wel mer'etu ra'iyetun fî beytî zewciha we mes'uletun an re'iyetiha û pîrek jî ew jî şivan e di mala zilamê xwe de ew jî wê ji şivantiya xwe ji bo ku ka terbiye daye zarokê xwe nedaye zarokê xwe ka hej ji wê malê hebû hej ji wê malê tune bû wê Ew jî ji şivantiya xwe ew pîrek jî wê bê hîsabkirin di huzûra Xweda de. Îda Pêxember selam gotiye, Fekullukum ra'in we mes'ûl an re'yetî. Hûn tev şivan in, her kes jî hûn ê şivantiya xwe bêne sualkirin. Her kes gora xwe. Yanî waliyek li bajarê xwe şivan e, em bêjin qaymeqamek li îlçekê şivanê wê ye, Muxtarek li gundekî şivanê wî gundî ya, zilam û pîrekek di mala xwe de şivanê wê mala xwe ne, meelmek midûrek li mektebê şivanê wan zaroka ya, îda pêxember dibêjê eleyhî selatu weselam dibê win her kes win hemû şivan in, winê tev jî ji vê şivantiya xwe yanî ji vê mesûliyeta xwe ji bo ku hûn mesûl in hûn sorumlî ne. Wê Xwedê Teala hîsab were bîne ka we heqê şivantiya xwe dayê de we nedayê de. Çawa ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje, dibê murû ewladekum bisselatî wehum ebnau seb'î sinîna. Dibê hê zarokê we heftsalî bin emrê wan bi limêjê bikin. Wa bielmînin limêjê. Wedrîbûhum aleyha wehum ebnau eşrin. Wexta zarokê we bûne dehsalî û limêj nekirin, carna hûn karin zarokê xwe jî bixin. Li wan jî bixin, ne lêxistineke ku wa gelekî biêşênê, yanî ku lêxistineke wilo ku hûn bi wa bidê fêhmkirin bê limêj her qasî muhîm e. Weferriqû beynehum fil medaci'î. Îdî Pêxember dibêje wexta ku zarokê we bûne dehsalî, cihê wa jî, cihê razana wa jî, doşekê wa jî wexta ku razihan, wa ji hevdu veqetênin. Bila cem hevdu nerazin. Ji bo ku şeytan bi wan nelîzê, ew zarokê hinêkê nekevin guneha de. Yanî Pêxember selam mojê fehm dike gelî birayê Misliman heta bê çawa xwarinê xwin, wê zarok çawa razin. Binê gotiye zarokê we jî bûne dehsalî pê de, bila herkê doşeka wan, cihê razana wan bira ayrî bê ji bo ku tiştê eyb çênebin. Ji bo wilo alimek dibêje gelî birayê Misliman, dibê eger hûn di mala xwe de Îslamê çê bikin, hûn dînê Îslamê di mala xwe de bimeşênin, hûn dibêjin çima dînê Îslamê ne ser linga ya? Her kes di mala xwe de Îslamê li ser linga bihêlê û li gorî Îslamê hereket bike, îde dibê soqaqê we jî û bajarê we jî gundê we jî tev wê Îslam tê de çê bibe, wê dînê Îslamê pêş bikeve. Çunkî dînê Îslamê ewil ji aîleyê û ji zaroka dest pê dike. Her kes hay zarokê xwe hebe wê dînê Îslamê wê bela bibe ew ê mezin bibe. Çawa ku alimek dibêje Xwedê Teala ji we razî be, dibê ana zarokê Ewropa ê kafira wexta ku avê jî divexwin berdeqê xwe li hev dixin. Çima? Çunkî dimeyzênin ku bavê wan û ciya wan Eraqê divexwin, îçkiyê divexwin berdeqê xwe li hev dixin. Ew zarok avê jî vexwin ew ê berdeqê xwe li hev dixin. Lê zarokê mislumana wexta ku zaroke biçûçke jî karê hewlîkekê ew zarokê hewlîkê deynê ji xwe re ser mêj dike. Nizanê li mêj dike jî ema nizanê li mêj dike ji bo ku dimêzênê ciya wê bavê wê zarokê li mêj dike ew jî li gora dê û bavê xwe çê li mêj dike. Yanî mana vê çi ya? Gelê birayê misliman gerek bi hereketê xwe, gerek bi emelê xwe em zarokê xwe re bibin mînakekî xweşik, bibin ornekekî xweşik. Ne got sadece bi gotinê. Gerek em bikin, em bi tiştê baş emel bikin ku ew zarokê me jî li me meyzên, ew jî weke me başiyê bikin. Xuda Ezze we Celle zarokê me teva bigerênê ji wan însanê salih. Û Xwedê me teva bigerênê ji wan însanê ku di heqê zarokê xwe de wezîfa xwe bi cî diênin û heqê zarokê xwe eda dikin, Xwedê me bigerêne ji wan însanê ku zarokê xwe li gorî Îslamê terbiye û edebê didine wan. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.